Ev meydana biçûk a bajarê Amûdê ye ji bo fotbolê. Îro tîma keçan beramber tîma lawên nûhatî lîstikek dostane dilîze. Tîma lawên nûhatî ji aliyê Yekîtiya Xwendevanên Kurd ve hatiye damezrandin û îro yekem lîstika xwe beramber tîma keçan dilîze. Ez muderbê tîma naşîna me di Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî. Ewel tedrîb bû ji me re, mubarak bû me lîst, em bi ser ketin 3-1. Layîbê me 13 heb heya 14 heba hene. Amarê wan 13 ne, 12 ne. Em hêvî ne çi çi me derkeve em teqsîr nakin. Ji zû ve li bajarê Amûdê wek hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê zarokên Kurd zaroktiya xwe wek zarokên hemû netewên cîhanê nabînin. Ji ber sedemên siyasî û aborî û bargiraniya li ser milê malbatê wan, gelek ji zarokên Amûdê ji gelek hez û xwestekên xwe bêpar dibûn. Lê bi avakirina tîmên zarokan û girîngîdan bi xwestekên wan, ew geş û kêfxweş dibin. Ez endamê tîma Îttîhad Telebê me. Ez ez hicûm dilîzim, emrê min 12 ye. Ez îro em bi ser ketin 3-0 keçika û ez têm ez hicûm dilîzim û ez ez têm ji bo ez bibim leîbkî mezin û îro ez ez gelkî kêfxweş bûm û ewa ro bû. Kesên pispor yên ku li çalakiyên wiha amade dibin, geşbînin bi pêşeroja van zarokan û dibînin ku astê fêrkirina wan û hezkirina wan ji vî corê sporê re bilind e û heger bi vî awayî bimînin wê lîstikvanên serkeftî ji wan derkevin. Ez wek yek ji hezkiriyê Riyadayê werzeşê li bajarê Amûdê zîro hatim û ev lîska wan dît, ev zarokê biçûk gineh destpêka wan ê tipê yê futbolê dîzin. Tişkî gelekî baş e, di wextekî de herb heye, yanî rewş ne gelekî baş e. Ji zarokan ev tişta gelekî baş û ez dibînim tişkî gelekî baş. Di nav rûpelên dîroka bajarê Amûdê de gelek serpêhatiyên dijwar û nexweş bi destên biyanî hatine tomarkirin. Lê tiştê ku bi destê xelkê vî bajarî hatiye nivîsandin ew e ku ew dixwazin her tim û bi hemû tiştên xwe li pêşiya her kesî bin. Û piştî tîma fotbolê ya keçan çêbû, niha jî ya nûhatiyan çêbûye û ew jî dixwazin ku derfet ji wan re vebin û ji derveyî bajarê xwe li gel tîmên din bilîzin.